Zehra Doğan. Rojnamevana û editора Ajansa Nûçeyan Jinan Zehra Doğan xelata bêtirs rojnamegeriya 2018 wergirt. Wexfa Medya Jinan ya Newletewî ku Doğan hejayî xelatî dît, diyar kir ku wê ji ber rojnamewaniya xwe ya bêtirs ew xelat stand. Yek jî rêveberên Wexfa Medya Jinana Newletewî Elîsa Lîsmunos got ku Wexfa Medya Jinana Newletewî piştgirtiya rojnamegerên jinên li her derê dinyayê dike. The International Women's Media Foundation ریوبر کارگری وقف مدیای جنای نافنتوئی الیسا لیس مونوس گوت وقف مدیای جنای نافنتوئی پیشگیری روزنامه‌گران جن لهر در دنیای دکه. ای سال تاوی پیشگیریه ما خواست انبالی بکشینه سر روزنامه‌گر رکا کرد گرتیگه ترکیه دا دمینه. اوجی زهرا دوگانه. هیوی دکن که زحمتی و آستانگین کل پیش روزنامه‌گران لترکیه هنه به وی آوایی ورن دیتن. Ji ber ku Doğan li girtîgehê xelata wê ya li bajarê Newyorkê pêşkêşî hewalê wê özlem yasak kir. Doğan ji ber parvekirinên xwe yên medya civakî û raportên xwe yên derbarê qedexa li ser Nisêbinê bi îddia propagandaya rexistina terorê hatibû girtin û 2 sal û 11 meh û 22 roja cezeya zindanê li wê hatibû birîn. Doğan di tilmeha 2016 da bi îddaya ku hem endama rexistina terorê hem jî propagandaya rexistinî kiriye û li ser medya civakî wene, nûçe û dimen parvekirine hatibû girtin û 4 meh û nîv girtî mabû. Li derûniştina yekê dozê da hatibû berdan. Hêjayî berxistinê ku Doğan dema ku 4 meh û nîv li zindanê ma şêst wene çêkiribûn û piştê ku hatibû berdan peşengeheke bi navê 141 li dar xistibû. Banksy ku yek ji hunermendên herî navdarên kolaniyên cîhanê ye, havîna borî li New Yorkê pêşengeheke kolanî vekiribû û di vî pêşengehê de tabloyeke Zehra Doğan di hûcreyê da li ser duwarekî mezin xêz kiribû. Merasîma xelatê di avahiya çipraniya li Times Squareê de hate li darxistin û ji bilî Zehra Doğan xelat ji çend rojnamegerê din re hatin dayîn. Navê rojnamegerên û saziyên ku têda dixebitin ev in: Meredith Kohut, nûçengehanê fotoya Amerîkê ku bi avayekî freelance dixebite; Nima Elbagir, nûçengehana CNN Internationalê ye; Rosaria Mosso Castro, rêvebera veşana giştî Zeta ye. Rojnamevanê Kurd Zehra Doğan niha li girtîgehê de ne. Li navê wê li New Yorkê ye. Karê wê, hunerê wê, rojnamegeriya wê li New Yorkê tê xelatkirin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.